Münevver Azîzoğlu Bazan Erzaniya êrişên li dijî jinan. Ev çend rojin nûçeyên li Tirkiye û Kurdistanê bi mijarên binçavkirin, hepiskirin û berdanê jinan ve mijûlin. Êrişên sîstematîkên li ser jinan ku hem ji hêla dewleta bavik salar nijadperest û faşîst hem jî ji civaka bavik salar ve tên pêşxistin êdî xwe gihandine erşan. Rastiya dewleta Tirkiye pespayebûna xwe êdî bi tu awayî nikare veşêre. Herî zêde di êrişên li hemberî jinan de xwe nîşan dide. Lewre jin li gorî siyaseta qirêja hikûmetê û rayedaran tev nagerin, xwe natewînin û ava şolîhîn şolîtir nakin, wekî striyê dikevin çavên neyarê xwe. Ji ber vê sedemê jî bi awayekî eşkere heta bizanebûn rastî êrişên teşhîrkirinê tên. Desthilatdar dixwazin dijminatiya xwe ya li hemberî jinan bi hemû cîhanê bidin temaşekirin, gefê ku bi awayekî eşkere dixwin, gefê ku beramberî gotinên zayendîperest ji devê wan dirêjin, şîddeta li kûçeyan li serê jinan çi bi riya polîs û leşgeran, çi bi riya hevkarê xwe yên nav civakê mêr bav û bira dimeşînin. Hemî bi kêfxweşiyeke mezin pêşkêş dikin. Li pêş kamerayan bi zewqekî heta ji xwe derbasbûyî fetvayê xwe didin. Bi hazekê, bi siviktiyekê û bi serxweşiyeke erotîk derdikevin pêş ekranan. Tu bipirsî muhefezekarin, dîndarin, li ser ol û adetê xwe ne rayedarin, bi hemû pirpirkên dewleta wan ên al li ser milê wan vekiriye, analîzên xwe yên li ser jinan ji dijminên xwe yên ebedî netewa ku tu carî nikarin bi dest bixin birêzê dikin. Her roj dijminek ji xwe re hildibijêrin. Lê ji bo wan nav ne mühim e. Her wiha Çîn netew ol çanda jinê tê hedefgirtin jî ne girîng e. A pêwîst e jina ku hedef tê girtin li gorî mijara hişê wanê qirêj be û karibin di mînaka jinê de rastiya xwe bidin der. Duh Aysel bû, Sezen bû, îro Gülşen e, sibê Semra ye, du sibe dayîka Maqbûle ye. Lê nêzîkbûna li hemberî helwestê jinên sernetewan dî pirî caran durûtiya civakê û jinan ji bo armancê xwe enstrûmanalîzekirin dibe sedem ku em têkiliya navbêra êrîşan û potansiyela hêza hevpar û avakirina hevkariyan nabînin. Lê divir de tiştê ku bê binxêzkirin ew e ku her çiqas hişmendiya bavik sala desthilatdar hemî jinan wek hêza li dijî xwe wek hev bibîne jî, ev eniya jinan ne yekgirtiye ne jî destgirtiye. Pir cihêreng e, di gelek xalan de ji hev diqetin. Bêguman ji hêla hişmendiyê ve hin jin ji zihniyeta bavik salar kêmtir nînin. Vê yekê herî zêde em niha di keseyeta siyasetmedarên wek Meral Akşener de dibînin. Ev hemî faresata dewleta desthilatdar di hemî şaneyê xwe de dibin rengê xwe mê de jiyan dike û dide der. Beriya wê hevdesta wê Tansu Çîlerê di temsîliyeta mêrantiya dewletê de jê zêdetir bû û nekêmtir bû. Her çiqas desthilatdar di eniya ango aliyê xwe de têra xwe jin bibînin û wan ji bo berjewendiyên xwe heta ji destê bikar bînin jî, jin ji bo wan ji bendeyan zêdetir tiştek nînin. Pîrozkirina jin û dayîkan di fêmkirina wan de tenê bikaranîna wê ve girêdayî ye. Dîroka dewlet û desthilatdaran bi mînakên bi vî awayî ve tijîne. Têzanîn ne tenê dewlet, şoreşên qewimî jî jinan bi têra xwe wek amûr bikaranîne. Dawiya dawî xwestinê jin bi malbat û xizmeta wan ve sînordar kirî bimînin. Lê em vegerin ser eniya jinan û cihêrengiya wan. Parastina mafê jinan mafê mirovan e û di serî de li hemberî binpêkirina mafê jinan ji ber zayendê disekine. Ango dema ku jin ji ber zayenda xwe leqayê şîddetê neheqiyê werin, ev jin çi Çînî, olî, netewî, çandî û her wekî din dibe bila bibe divê bên parastin. Her çiqas divir de keseyeta jinê wek sembol derdikeve pêş jî armanc parastina rûmeta jinan wek zayend e. Heman tişt ji bo hemû bindestên rûyê erdê derbasdar e. Lê li hêla dinya ku mijarê tevlîhevtir û komplekstir dike, nêzîkatî yan jî birdoziyên cuda yên jinan an jî bindestan û helwestên cudakar li hemberî neheqiyê ye. Ev durûtî herî zêde di nîqaş û gengeşiyên li Tirkiyeyê derdikeve pêşberî me. Kesê ku li hemberî girtina hunermend Gülşenê qiyametê rakirin û yek bi yek bûn hawariyên demokrasiyê û mafê jinan, bê ku ez bêm rewşa girtiya siyasî Aysel Tuğluk dema konserên Aynûr ji ber kurdbûna wê ve hatin betalkirin qet ji xwe re nekirin mijar. Heta Gülşen bi xwe dema ji leşkerê dagirker û tecawuzkarê ku diçûn Efrînê re silavê xwe dişand, herhal ne fikirî bû ku ew ê çekên tecawuzkaran bi hêsanî lê vegerin. Ên ku di nav heriyên ango çiravên nijadperestiyê de xwe digevizînin, nav fikirin ku ev ridav mirovan tenê dikişîne nava xwe û dernaxe ser rûyê erdê.
این کو جنان و جبندستان ردمینه ج تجربه خوره درس درخستن و خودناف چپرین آزادیا جنان و بندستان ده جنو و هوا کرنه. انجاق بوی آوائی او دکارن نتنه لرومتا جنبونا خواه ده همان دمه ده و کسایت لرومتا خوشی خودی در بکوین. وینه یادایی که مقبوله یا 8 سالی کو به سربلندی خواه و روی خواه گش جه گرتگه درکت دوی جهر جنیر میناک به کابنیرن جن به چی اراده دکوین گرتگه و چاوا به همان اراده و گل ده دسته جه درتین روژه که ده او اراده جواره جی لازم به